Zimanê Kurdî ku di Sûriya nû de were parastin weke saziya zimanê Kurdî SZK hûn ê xebateke çawa pêk bînin taybetî jî duh we paneleke girîng li zanîngeha saz kir yanî ji îro şûn ve êdî hûn ê plansaziyeke çawa bidin pêşiya xwe weke SZK weke bi giştî saziyên perwerdeyê li Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê. Di roja pazdehê Gulanê de, di roja zimanê Kurdî de em dîsa wê yekê didin pêş û em wê piştrast dikin ku Kurd ji mafê perwerdeya bi zimanê xwe yê dayikê ku di bi rengekî fermî di Sûriyeyê nû de bê rûniştin, em ji wî mafî nayêne xwe. SZK ji destpêka a damezrandina xwe ve li gel saziyên din yê qada perwerdeyê zemînek ji bo fermîbûna zimanê Kurdî ava kiriye. Yanî qada perwerdê, SZK jî di nav de, bi sedan mamoste perwerde kirine bi zimanê Kurdî. Bi hezaran xwendekar hene ku ev ziman xwendine. SZK'ê hewl dide ferhengan amade bike, ferheng jî amade kirine. Nivîsîneke standard SZK Bi giştî em dikarin bêjin ji bo rojeke wiha zemîn ava kiriye êdî ku ew komîteyên ku di encama ew rêkeftina di navbera General û Serokê Sûriyeyê de çêbûyî ku ew komîte vê yekê gengeşe bikin, zemîn jê re hazir kiriye ku zimanê kurdî bibe zimanekî fermî.